Rêveberê dezgeha peywendiyên derveyên hikûmeta Herêma Kurdistanê de Sefîn Dizeyî gote Herêma Kurdistanê gelek caran hewl da Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê tevgera civaka demokratîk tev dem nîzîkî hev bike lê PYDê hemû rêkeftin bin pêkirin. Di programeka televîzyonî de li ser kanala Rodawê du Dizeyî got ji destpêka şoreşa Sûriyê ve Herêma Kurdistanê piştevaniya daxwazên rewayiyên gelê Sûriyê kir û deriyê xwe ji bo penaberan vekir ku îro derdora nîv milyon Sûrî weke penaber li Herêma Kurdistanê dimînin û got Herêma Kurdistanê ew penaber weke xwediyên malê ne weke mêvan dîtin. Dizeyî herwiha got Herêma Kurdistanê gelek caran hewl da aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê nîzîkî hev bike. Taybet Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê tevgera civaka demokratîk tevdem mîna rêkeftinên hewlêr yek û du rêkeftina dihokê lê PYDê ew rêkeftin bicîne kirin. Herwiha rêneda pêşmergeyên ROJ ku xwedî roleka berçav di şerê Daişê de heta ku vegere Rojavayê Kurdistanê. Dizeyî derbarî peywendiya Tirkiye û PYDê tekez kir ku di pêşiyê de tu kêşe navbera Tirkiye û PYDê de tune bû û Salih Mislum bi xwe rojekî ji rojan li Enqerayê bû. Lê heta ku PKK destwerdan kir û xwest bi rêya PYDê rewatiyekî navdewletî ji bo xwe wergire, êdî ew kêşet navbera Tirkiye û PYDê de derket holê û kûrtir bû.